Em berê xwe bidin Mêrdînê Midyadê temaşevan guhdarên şa lewra fuareke gelekî xweş heye, gelekî delal heye û li wê derê hunerê desta hene. Em ê wana bînin ser ekranê wa herhal li wê derê gelekî em bêjin însan çûne wê derê, însanê ku çûne wê derê jî êdî pirsgirêk wan nekişandine. Temam em ê jî bînin ser ekranê niha. Lewra di vir de tişta muhîm çi ye? Xelkê wê derê bi destê xwe tişta çêdikin û vana jî datînin fuarê. Em ê jî bi berpirsê fuarê re em ê xeber bidin. Fuara Midyadê ye, Nurettin Özcan e. Mêvanê me ye kam binêrin bira fuarê, destpêka fuarê û dewama wê çend roj e dest pê kiriye, çend roj e wê dewam bike. Di wir de kîjan sinet hene em ê behsa wana jî bikin. Bira ew ji me re ka bibêjin ka bi Midyadê çi heye Mihemed Xalis. Roj baş te re. Gelo kîjan tiştên û li wê dirê em bêjin di vê fuarê de midyadî tên tişta dikirin ji xeynî midyadiya kes tê û beşdarên fuarê bi xwe bi taybet kî ne? Belê birêz Hesen Ortaç di serî de sibeha te bi xêr bê. Bi rastî weke gobêşahîke neheke weke mîhrîcanekê neheke li midyadê tiştek hatiye lidarxistin ku Ji kêliya ku li Midyadê hate raxistin ev kona ku nihakê li pişt me jî hûn dibînin. Ji hingî ve heta nihakê weke ku bêv 10 roj ji ser ve derbas bûn lê belê nihakê gelek kelecan heye. Welatiyên Midyadê bi timametî ji 70 heta 70 salî têne vê dê wextê xwe yê xweş li vê dê derbas dikin. Ne bi tenê ji Midyadê wekî dî jî wekî bê ji doran navçeya Midyadê ew bajarê dî jî têne vê dirê tên ji xwe li vir digerihin. Li vê dê gelek weke bê cûr cûr bi cûr tişt hene wekin tamên heremî hene wekin weke hunerên destkarî hene weke gelek tiştan hene weke cil û berga hene weke tiştê xelatê hene. Agahî hê zêdetir mêvanê me birêz Nurettin Ozcan wê dê me berpirsyarê vê fuarê ye. Gelo wê ji me re çi bêje? Birêz Ozcan bi xêr hatina weşana me. Em we pîroz kin ji wena ku tiştekî xweş hal û anî Midyadê hûn ê çi bêjin tişkî çawa anî Midyadê? Gelekî sax bin. Navê min Nurettin, paşnavê min Ozcan. Ez organîzatorê vê fuarê me. Bawer bike salê carkê em têne vê divê. Ev der bûye weke panayîrê. Yanî salê carkê em ji bo tên vê divê milet jî zaf bi heyecan e bi sebeb vî hawî. Û îlgî û eleqa pir heye ji vê fuara me re. Di vê fuara me yê heremî de gelek tiştê me hene. Ji gîma cila bigire, ji xwarinê bigire, ji tiştê destkarî bigire. Yanî gelek çeşîdê me hene. Ji te re yek yek em ê wan ji we re bêjin înşallah. Bawer bike ji bo kanala we, ji bo we ev firset dayî me em xwe bi naskirin bidin, em ji we jî gelekî spas dikin. Di vê fuara me de em ê were bêjin ji Afyonê mesela sucûq hatinin, sucûqê teze ji Afyonê me anîne heta vê derê. Pîşmaniye ji Îzmîre ji Îzmîtê hatinin li vê derê ew bi dest bi dest çê dikin û didin milet di tamandin didin. Em ê bêjin ji Malatyayê şixulê Qaysiya û çeşîdê wan tevdê wan. Hemû anîne vê dirê loqum çeşîdî giş anîne vê dirê ji îmalatê dîrekt tînin vê dirê û li vir em difiroşin milet bi fiyetkî pir uygun jî em didin. Ji bo ku milet zêde yanî bi vî şiklî jî zêde dikirin milet û milet ji bo ku fiyetê uygun milet pê kêfxweş jî dibe û însan bêtir tên. Bi rastî sadece ne miletê Midyadê jî miletê dorê û devera jî zehf tên yanî ji Kercewsê ji Stewrê ji yanî ji gelek devera ji îlçeyê dorê jî gelek gelek însan tên vê dirî. Ji bo ku ev dir jî rûniştî yanî her sal jî divê demê em çê dikin îlgî pir e. Piştî wan tiştana Mesela li ser qedeha em yazî yaz dikin, yazînî wilo digişikin. Evan yaziyana mesela di Tirkî di sê heb şexs çêdikin. Yek jê jî hevalê me hatiye li vir çêdike. Ez bawer im di di vîdeoya me de gerek hebe jî. Ez ê ji te re bêjim şelxemciyê me mesela ji Edena hatiye îmalatçi ye. Îmalatê jî dike û tê li vê dirê jî difiroşe. Wê îmalata xwe jî tê li vir difiroşe. Ez ê ji te re bêjim şixulê tiştê taqî em dibêjin xemilandinê mesela hatiye li vê dirê dest bi dest çê dike û difiroşe milet. Ez ê were bêjim ji cilê zaroka bigre, ji cilê mezina bigre, ji sola bigre, ez ê ji te re bêjim ji şekara bigre yanî hemû tişt heye û ya da jî mesela em ê bêjin miletê gitin ji bo zarokê wan. Me cîkî wilo me çêkiriye zarok tên li vê derê mesela zip zip heye em bêjin balon heye milet zarokê xwe tînin tên di xêlê de him zarokê wan jî ji xwe re kêfiyekê şahiyekê derbas dikin û ew jî tên nava fuarê digerin. Yanî him gera xwe dikin bi rastî û him jî ji xwe re alişverişa xwe dikin. Bawer bikin ji bo alîkariya belediya Midyadê jî em ji bo wan jî em gelekî spas dikin ji wan re. Ji bo vê îmkan û olanaxa dane me çunkî bi rastî evî evî karê xwe em bi belediya em bi kar tînin. Û heta 80 mehê bi xêr 80 Aralıkê bi xêr em li vê derê ne. Yani nêzîkî mehekê em em dimînin li vê derê. Rêz Ozcan, me got gelek welatîn têne vê de bi kêf û xweşiyê têne vê de. Bi rastî ez bawer dikim riya malê ji bîr dikin. Yanî hûn karin ji bo çi bêjin? Bawer bike rast e. Yanî bi vî şiklî tişkî wilo ji bo ki çênabe. Salê careke mesela em tên vê derê û îmkanê gerê jî pir tune. Yanî alanek were sosyal hevkî li vê derê kêm e. Ji bo ki kêm e însanê tên vê derê Bawer bike giten naxwaze derkeve. Coşek pir mezin çêdibe. Saetê mesela pişt nîro û berê êvarê niha saeta hevkî sibehî mesela hevkî kêm e niha. Yalnız bi rastî saeta ber êvarî û saetê şevê zêde yoxun û zêde qelebalix çêdibe. Yanî ji çûka ji heft salî û teyî ji bê heta heftê salî însan bawer bike tên vê vê û îlgî eleqa ku wan jî zêde heye. Em jî bi vî şiklî em jî kêfxweş dibin. Kêfa me jî bi vî şiklî ji karê me re tê. Çunkî wextê ku milet ginên em jî ji karê xwe em tu îstîfadeyê jî em nakin û kêfa me jî ji karê me re nayê bi rastî. Birêz Ozcan, ê gotê vê dê tehma jî dimêzêne yanî negot êleh gerek bikirê. Hûn wê çawa pêşwazî dikin ji bona gel? Ê yaw mesela em ê bêjin em li vê dê tehînê mesela tehîn makînesiya me mesela heyî tehînê em wan susamê xwe em berdênê kunciyê xwe em berdênê ew wan kunciyê me taze taze germ bi germayî tê de derdikeve em ji em ji wan re amade dikin tên mesela temayê dimezînin dinerin ne şixulê tiştê marketê hewkî dê gişiktir yanî çunkî teze çêdibe li ber çavê wan çêdibe mesela. Çorek otiyaxî mesela eynî şekilde mesela çorek otiyaxî ew jî berdê ew jî derdixî yaxa wê Tam dikir di li ber çavê wan çêdibe. Ê vana jî tiştî xweş in. Mesela li vir kunefê çêdikin, li ser kozê kunefê çêdikin mesela bi wî şiklî ew jî mesela amade dibe. Yanî li ber çavê milet çêdike ji wan e. Bi vî şiklî mesela kêfa milet gelkî bêtir jê tê. Mesela şelxemê tînin tam dikin bê ka tamayê me zînê nekete serê te dibê mesela nekire. Yanî ev jî bêtir kêfa însana tîne. Luqumcî ona yanî evana giş bi vî şiklî em dixwazin gi milet hevkî gi bên tam bikin û bikirin. Em bên nek yanî dîrek hema sade malê xwe bifiroşin. Em bên vî malê em difiroşin tişkî ji ciyê wê yî organîk yanî ji tê gotin mesela em bên organîkî ji ciyê cî hatiyê bi vî awî kêfa milet jî jê re tê yanî û kêfa me jî tê yanî bi vî şiklî. Em spas dikin ji bo we û serkeftinê ji we dixwazin. Gelek spas, em jî gelek spas dikin ji bo we jî û ji bo kanala we jî em gelek spas dikin ji TRT Kurdî re û ji tevdê ekîba we re. Sax be gelek spas. Sax be. Belê birêz Hesen Ortaç, weke ku hûn pişt min jî bînin bi rastî îro weke bê li Midyadê me konan fuarê me derxiste ser ekranê. Heta mehkê ev kon wê li vê dirê ê raxistin û piştre jî welatîn wê ên li vê dê bi keyfxweşî gerihin û danûstandinê xwe kin. Ji bilî wê jî Pirtûk jî gelek li vê dê hene. Kesên ku weke bê dildarên pirtûka bê dixwaze gorî pirtûka bistêne, karin wan va ji vê dê bistêne. Mêvanê me Nuretîn Ozcan derheqê fuara xwe de agahî dane me. Em ji wan re spas dikin û em dê serkeftin ji wan dixwazin û gotin hekim dine we. Destê te sax Mihemed Mihemed Xalis. Gelek spas ji te re û ev fuara Midyadê temaşevan guhdarên hêja. Fuareke gelkî xweş Midyadê bira efû nekin, texsîr nekin, bi lez û bez herin binêrin kam jî.